Behrek mezin e ku di destpêkê de me gotibû mamostekê Gazalî ji bo wî wiha dibêje, Mamoste Cuveydî ji aliyekî din ve em ê li ser jiyana, li ser kesayete, li ser alim û îrfanekî mezin, arifekî mezin Gazalî li ser jiyana wî em ê biaxivîn ji aliyekî din ve jî dîsa navek gelek girîng, kesayetek gelek girîng hem fermandar hem siyasetmedar hem dîsa alimek mezin kî Selahaddînê Eyûbî ku wek Fatihê Qudsê bi piranî tê zanîn ku 88 sal di bin desthilatiya Xrîstiyanan de cih digirt, ji wê ji destê wan rizgar kir, bi vî şeklê dîrokê de, tarîxê de navekê girîng e, em ê li ser van kesayetên girîng biaxivin, lê belê beriya vê yekê komeleyek heye, komeleya bi navê em bêjin Mekteba Eyûbî û Komeleya Fikr û Ramanan ya Gazalî. Serokê vê komeleyê jî niha li stûdyoyê me ye Birêz Xelîl Îbrahîm Sofooglu û bi xêra tên ser çava re hatin kekê. Nav xêrê bin, ser çavê ve, ser çavê ve xweş bin. Binê. Mamoste we karê seheftiyê dikir. Ji karê seheftiyê derbasî vê yekê bûn vêga xebatek dîsa mînake ji bo çi? Dîsa ji bo zimanê, ji bo edebiyatê, ji bo çanda kultura kurdî. Em bi vî şeklî dest pê kin. Ve komeleyê kengê ava kir, navê niha li kö derê ye lê bê beriya vê yekê pêşê em mamoste Xelîl Îbrahîm Sofuoğlu kurtasî nas bikin. Navê min Xelîl Îbrahîm Sofuoğlu. Ez bi xwe yanî navenda Mêrdîn şey Mêrdînî bi tirkî Göl e. Girêdarê Ardahanê ye. Gundî Mela Hesen e hatime dunê 1964 an de. Piştî demekî yanî şeş heft salê xwe em gund me veqetiyan, hatin Îstenbol, ji wî çûn Almanyayê. Yanî heta lîseyê yanî klasa neyan ez Almanyayê min mekteb xwendin. Ji ber vê yekê gelek zimana zanîn ez. Belê. Çira niha em tên ser ewa Gazalî yê û ewa pirtûkan. Wate ya tam me birakî şakirtiya lîseyê dikir bi zimana Almanî hinik kitêbêkî ser Gazalî ketin destê me. Ji ew kitêb watekî me xwend Zaten kalkê min jî medrese xwendibûn. Pîrka min ew şîret didan me. Yanî tam îşte medrese yanî melatî nizam çi. Wekî mîna tovekî wisa zîhnî me de ew şîn bûn. Feqet bi jiyana ewa Gazalî. Yekê almanî yanî heyata Gazalî nivîsiye û hezkirina medresê û xwendina medresê wisa ewê me de ew bû, şîn bû, vebû. Û ser wî ez hezar nesid heftê neyan de Ji Berlînê hatim çûm Bitlîsê. Gelek baş e. Yanî rêwîtiyek wiha lê belê di nav wê rêwîtiyê de ji bo ku ev yek şîn bibe, avê li vê yekê bikin ew çawa şîn bibe bi van xebatan, bi van komelekan em. Belê. Îcar piştî medreseyê kê me tam li nêzî donzdeh sêzdeh sal medrese xwendin. Sê em hatin Îstenbolê. Di Îstenbolê de kar yanî em çi karî bikin? Yanî malum me îcazate me hebû, îcaze yanî tiştekî yanî tam memûriyeteke resmî ve nîne. Ji me karê sehaftî yanî eleqa min xisûsî kitêban re hebû. Karê sehaftî me dest pê kir. Nêzî hevdeh 18 sale jî yanî tam 20 sale jî û karê sehaftî berdewam dike. Ji nav vî karê sehaftî de jî me dîsa dersên medresan û fîkrê Gazalî dersên medresan û fîkrê Gazalî Her roj yanî rojekê yanî temirê nesekinî yanî her roj rojaneya xwe dida me yanî. Belê. Çima ev nav wisa be? Em wiha dest pê bikin. Yanî çima ev nav û naverokê de çi heye? Çi li benda me ye? Armanc çi ye? Belê. Na çira fîkra Gazalê û berê em Gazalê nas bikin. Belê. Yanî mesela Gazalê dema yanî hîcrî 450 hatiye dunê. 500 pêncan de vefat kiriye. Mîladî wekî mîna nesd pênce işte tam 1170 1260 yanî ey wan teqabul dike. Wê demê de meseleyekî zaf muhîm nav Müslümanan de heye. Hêla îlmê Gazalî asta îlmê gihîştiye tam ewa herî jor. Yanî serokê muderisê medreseyê Nîşaborê Nîzamiyê ye. Nîzam Mulk nêzî gundî wî ye. Ya gundê Gazalî û yê Nîzamî Mulk yek in. Nîzam Mulk jî faris e, Gazalî jî faris e. Ji xwe pê em ê derbasî wê yekê jî bikin ku ew dawet dike û paşê xelatek diyariyek dide Gazalî. Paşê ewa wî Gazalî vê de ser îlmekî ta îlmekî jiyana xwe didome 53 salî umrekî wî kurt heye. Feqet nav vî umrekî kurt de hêla felsefê, hêla îrfanê, Hêya yanê tam fiqê û tenkîda nava ulemayê îslamê wê demê. Yani bandoreka mezin piştê Ebû Henîfe, piştê Ebû Henîfe yekê muxalefeteka piçûk hemberê sultanan, yani ne got şer, muxalefeteka îlmî, exlaqî, yani ser ew hemberê sultanan piştê Ebû Henîfe Gazalî tê dîrokê de. Ji xwe jê re wisa tê gotin Hucetul Îslam. Bi vî navê ji xwe meşhûr e bi nav û deng. Lê rewra hucet çi ye? Wek yek ji navên e guzîde wek em bibêjin ji bo Îslamê, ji bo xebat ku xebatek mînak, xebatek bêhempa daye ji bo alemê Îslamê ji xwe bi vî navê jî tê nasîn. Belê. Û medreseyên me yê Kurdan jî yê dîrokî îcazetê melayê me sedî sedê wan digihîje Gazalî. Yani çu taybetî Tûs, Xorasanê, zate Kurdî yani gelê Aryan, gelê Aryan yani ne wekî îro em bifikirin, tam ser coğrafya û xarîteyê îro bifikirin. Yani nava Müslümanan de wê demê de ev sinor, tam hudûd, tam tune bûn. Ja Tûs jî Xorasanê de ya vî qasê Temamê ulemayê kurdan ke piştê yanê temamê Gazalî tê, bin bandora ekola Gazalî de ne. Çi mesela Gazalî bi vî avayê jî hêla îcazetê jî çiqa melayê me îro hene jorê gi digihîjin Gazalî disa. Tev jê bandor da bûne wek ekol ji vê yekê bandor. Yanê îja Gazalî mesela hêla tiştekî ez bîn meqasid û felsefeya Gazalî em bêjin wa tam Gazalî nivîsiye piştî 20 salan Piştî wî 20 sala cihûyê Ewropayê tercumeyê eberî kirine û Ewropa de ders xwendine. Na mesela vî ewê de dinêrî ser ewa Ewropiyan Leibniz e, Pascal e, Descartes e, Kant piştê Leibniz her hêla felsefe exlaqî aqlî bandorekî Gazalî em dibînin. Yanî Gazalî em nas nakin. Yanî yê me niha zafê wan Gazalî kî ye? Bendekî daye pêşiya aqil usa dibêjin yanî. Belê. Di qada navneteweyî de van navên ku te hilbijart ev vane derdikevin pêş lê belê li pişt wan yek jî wek çavkanî dîsa Gazalî yên dibîne. Gazalî tê. Mesela nava katolîkan de Toma Aquin heye. Yani tam nêzî 60 kitêbî wî hene ser usûl û uslûba Gazalî ve hatiye ew kirin. Îja me çira yani fîkra Gazalî? Çunkî gelê me 1200 sal e, xisûsen gelê Aryan, nava Aryan de Kurd, piştî mesela Turaniyan de Turk, yani tam vatekî hatin van vî hewza mezin, coğrafya Îran heta Firatê, yani ewê de, vir de ketin nava hewza Gazalî bi wastekî Şeyx Yûsuf Hemedanî, yani mamosteyê mamosteyê Gazalî, hêla îrfanê ewa wî. Ji ser vî yekê jî gelê me zaten vî îrfanê dijî. Pîrka min dijî û dizanî heyata wî ew bû, xwendewan nebû. Yanî ew tiştê kî pîrka min me ra gotibûn, îro jî em kitêban de şirova wan dibînin. Yanî piştî me ev fehm kir, 100% gelê me de ev toximekê ha îrfanî zaten tê de heye. Gazalî wekî mînan ra yanî fîkra Gazalî ewa îrfanî wekî mînanê jiyaneka me ya aslî û sirûşî ye niha. Em çira dijberê jiyana xwe bibin? Ji xwe di bingehê de heye. Heye. Lê belê em ji bîr bikin ew ê ziwa bibe, ew ê biçe. Lê eger em av lê bikin, wek bi vî şeklê bîr bixin ji bîr nekin, ew ê şîn bibe. Sloganeka me ya dinê jî heye zaten em bêjin xisûsiyet taybetiyê me çi ne em naxwazin bên bîrakirin. Gelek baş. Yani yek ji armancên mezin jî a komeleyê ev e. Ev e yani. Belê, navend Stenbol e. Stenbolê nava Fatihê nêzî mizgefta Fatihê ye hema. Erê. Yani. E, em ê dewam bikin. Vêga rêwîtiyên Curcanê, Nişabûrê, Bexdayê heye. Sê rêwîtiyên em bêjin girîng di jiyana Gazalî de heye. Em ê li ser vêkan biaxivin. Li vir ê dîsan berêx bidin komeleyê. Vêga yên ku meraq dikin ez bawer im hene. Vêga kijan ders bi piranî tê de tê dayîn? Wek adeta wek medreseyeke ye. Na adeta medreseyê jî heye. Çunkî ew jî neyê bîrakirin. Rojê çar roj yan mesela rojê sêşem, pêrşem, înî û şemî. Van roja saet sisê heta deyê êvarê me ev roj taxsîsê dersên medreseyê kirine. Yanî rojê din ez dixebitim. Yanî ew ji vir de du roj şeva înê û şeva şemiyê yanî tam êvara roja lehdê. Du dersê girîng hene. Yek Kurmancî, Mem û Zîn û Melayê Cizîrê, edebiyata Kurdî, edebiyata Kurdî, rama yanî ramanê Kurdî, yanî dîrokê çi bi çi awayî hatiye şîrovekirin û em jê çi fam bikin. Gelek baş e. Tev bi zimanê Kurdî ye? Evana bi Kurmancî. Gelek baş e. Ya ema daha ew dikin. Roja şemiyê jî saet 5 heta 7 e Ramanê Gazalî, kitêbî mesela em bêjin çi ye Meqasidul Felsefe, Risaleyê Ledûniyê, 20 ne Risaleyê Gazalî, em Mîyarul Îlim mantik heye, yani îlmî mantik. Em van dersa gi bi Kurmancî didin. Yani ew Farsî nivîsiye lê belê hûn bi Kurmancî. Evana bi Kurmancî, em Erebî wan Kurmancî dersî wan ew didin. Yani wekî mînan semîner, bingeh, asil Gazalî û tam şirova wan ey wan bi Kurdî. Ji dersên me yê din e, mesela Îngilîzî heye. Mesela em hevalê me ama Îngilîzî bi Kurmancî. Çawa? Yani mesela zimanê Îngilîzî ça mesela em yek here qurseke Îngilîzî, Türk, zimanê Îngilîzî bi Türkî hîn dibe. Belê. Ev jî zimanê Îngilîzî bi Kurdî be. Bi Kurdî. Yani Îngilîzî Kurdî. Pir baş. Farisî Kurdî, Osmanî Kurdî, zimanê Osmaniyan bi Kurdî. Yani evana çunkî şakirdê me yê ki tên unîversîtan, zanîngehan ji bo wan lazim in. Yani ev ziman. De tê çi zanîn Îngilîz, Erebî, Kurdî, Farisî, Osmanî û Îngilîzî van dersan komelê de armanc in û me dest pê kirine û em dersê vana didin yanî. Belê. Ji her dime ziman fêrî zimanên biyanî jî dibin. Te bi xwe jî ne sa? Ez bi xwe yê min Almaniya min baş e. Yani wisa wekî tazankî Îngilîziyeka min jî heye ama Almanî dizanim bixwînim û binivîsînim ama Îngilîzî diaxifim fehm dikim yanî. Çend mamoste bi gel wê derê ne? Hevalê me hene yanî tam yanî nêzî pênc şeş hevalê me hene yê mêvan tên hene yanî bi dor yanî yê daîmî ew nebin jî ama yê daîmî em pênc şeş hebin yanî. Belê. Yê ku bixwazin vî şeklê vêga meraq ez bawer im heke ew ê çawa serî lê bidin tevlî vê komeleyê vê xebatê bibin ew ê çi bikin? Ew de zaten înternetê de Gazali Düşünce Derneği tam bi website înternetê de adresên me hene dikarin wira muracaat bikin ew bikin yanî. Keke ev girîng e pere ye bê pere? Yê me niha seyda me. Ez bi xwe mesela vî ser vî tarzê me me nêzî donzdeh sêzdeh sala seydayê me de seydayan de xwendine. Wala jî seydayê xwe de xwendine. Seydayê me pere nestandine ji şakirtan de. Yanî em jî ne ji bo îcare, ne ji bo karê komelê ji kesî pere na. Ez dixebitim, mesela çend hevalê me yekî dixebitin hene, yanî em bêjin em bi xwe tam tên nav hev tu sê heval ne. Îhtiyacên me çi ye? Em wek ew dikin. Îcara me, elektrîka me ew e. Yanî wekî din dersan de pere mere tune. Gelek baş. Gelek xêrek gelek mezin ji ava û xêrek mezin tune. Eva yanî em nebe em nikarin bijîn yanî. Em bi xwe me re lazim e yanî. Em nabên bi xêr. Yanî çunkî Xwedê înşallah tam mikefatayê bide me ama eva me re wekî dîtin, sekirin, çand em sekirina xwe, dîtina xwe, çavê xwe em Mizgah bidin destê xwe lêxin baş nîne em va tişta gerek terk nekin yanî. Belê. Yani gelek baş e yani usûlek gelek baş e li gor berê çawa seydeyan nestendin ji şagirtên xwe pereyan nestendin usûl ji ev e ev gelek baş e xêrek gelek ji alîkî din ve xêrekî mezin e. Ga dîsa em em dibêjin Gazalî em bi jiyana wî dîsa dewam bikin ji alîkî din ve wek sohbetê de em ji bîr nekin. Gazalî sê rewtên me got girîng hene. Hêj xwe di piçûkatiya xwe dersên em bêjin perwerdeya îlmê, dînî, olî tevî distîne ji xwe û diçe Curcanê li wê derê diqedîne, xilas dike, derbasê Nîşabûrê dibe. Em bi Nîşabûrê dewam bikin ku ew der ji wê demê navenda îlm û kulturê ye. Li wê derê çi kir, kîjan dersan stend, çawa bû? Belê, mamoste Gazalî Hucetulîslam rahimehullahu teala yanî Îmam Gazalî heyata wî girîng e. Ew du bira Yani zaten Muhammed Gazali û Ahmed Gazali. Yani na xeletî hene. Mesela Ahmed Gazali piçûkî ye, îrfanê didin ser wî. Nexê yani îrfan Gazali ye. Yani Ahmed jî peyrevî wî ye. Ya yani ev yek Belê ew jî peyrevî wî ye. Belê ew jî peyrevê Gazali ye. Ew îrfana ku Ahmed de heye ew jî Gazali ye yani disa. Feqet ya girîng bavê wan e. Bavê wan tê herî Gazal dibêjin ya herî teşiyan ve ew dikin tam çêdikin paşê difoşin. Bavê wî Gazal e yanê herîcî ye. Ya nav ji wir tê. Nav ji wir tê. Bavê Sûfîkî ye. Yanê Sûfîkî wisa feqîr dervêşekî ye. Xanda wan nîne. Feqet dixwaze zarê wî bixwînin. Wexta sekeratul mewtê de wesiyetê hevalê xwe dike. Dibê eva malê min, terîka min, a qasana me heta têrê bike tu zarê min bide xwendin. Min nexwendiye ama tu wana bide xwendinê. Yan niha ya baş vir de însan tişta keremetekî, hikmetekî mezin aslında vir de veşartiye. Gazalî yetîm dimîne. Wekî mînanê zafê pêxemberan yetîm mane. Wekî pêxemberê me 5-6 salê xwe de yetîm dimîne. Yanî jiyaneke ew e. Feqet wesiyetê bavê wî vir de muhîm e. Me nexwendiye, bira ew jî bixwînin. Çi însanekî salih e, yanî meriv vê yekê dibîne. Dilê wî de evînekî heye. Îhtimal heye ke ew jî zane ew tov bi Gazalî û Ahmed yekî ji wan dike şîn bibe yanî. Ji xwe yanî hemû pere û erzaxên xwe yanî em bibêjin mîrateyên xwe lewra feqîr e yanî bavê însankî feqîr e tevî ji bo perwerdeya wan. Wan dide mam tam hevalê xwe. Piştî dervêşê hevalê wan jî îşte Curcanê dest bi xwendinê dikin Tûs wan dera dest bi xwendinê dike paşê dibê heyran dibê êdî ew terîka ku bavê we hiştiye xilas bû. Hûn kerem kin medreseyekê hem xwarin didin cî didin İşte Curcane Nişaborê dest bi seferê dike xwendin. Heta ba Îmam Cuveynî. Yani vata esas Gazalî bingeya xwe îlmî. Na mesela şaşîtîkî heye ez îlmê îlim e. Îlim îlim e. Îlma olî û ne olî tune. Tune. Bi gişt tu vejî tev yek e. Yani çünkü vatek em bên olî û ne olî, dînî û ne dînî Eva zîhnekî sekulerîst e û ruhbaniyet û sekulerîst dike zîhnê me. Yanî çimkî dîn jiyan e bi xwe ye, îlim jiyan bi xwe ye. Yanî Îbnî Arabî jî Fusul Îsmaîliyê de dibê baweriya xwe nebêje, dînê xwe bêje min re. Çi ye? Lewra jiyana te çi ye, dînê te ew e. Kar û kirêtê me çi ye, mukafat û xelatê me jî ew e. Yanî ji wî qasê Gazalî jî, Îbnî Sîna jî, Farabî jî, Îbnî Arabî jî pêşî 1800 piştî sekulerîzma Ewropiyan kî neket nav me Mislimanan, tam e beriya wî îlim îlm e, tib jî îlm e, matematîk jî îlm e, felsefe jî îlm e, fîzîk jî îlm e, tefsîr jî îlm e. Kîjanê wan axîretê de fayde bide ew ji kîjan bo riza Xwedê be ew fayde dide. Na mufesirekî rêyekar, derwêşekî rêyekar em bên muhendîsekî aramî muxlîs kîjên wan olî ye niha. Yanî ji wî qasê dîroka Îslamê de hêla vî ew ê evana aşiqê evîndarê îlmê ne. Yani temel. Îlim çi dibe bira bibe. Re na hinek tabi tişt hene du dogma dîroka însaniyetê de heye. Yek bi nubûvetê dest pê kiriye, yek jî bi tecrûba însanî felsefe em jê re dibêjin. Yani ew awî. Îca metodê felsefeyê de, metodê felsefeyê usûlê wî û yê pêxemberan tiştêkî em bên mutabiqê hev hene, hem dengê hev hene û Çin in. Îlahiyata fîlozofan me re ne lazim e, teolojiya wan. Divê ne lazim e. Îlahiyata wî ne lazim e. Çunkî tewhîd peyxember. Gazalî ewî dibê. Hin kes ji vê yekê nexeydin kekê. Na, îlahiyata wan, teolojiya wan ne lazim e. Ama mesela Gazalî dibê tib, matematîk, fîzîk, kîmya van tiştan ki bas dike, kî bêje evana îslam vana qebûl nake ew ehmaq in. Gelek baş gotiye. Yani hin kes wisa cudatiyê dixe navbera van dukan. Belê. Ne Gazalî dibê û kî kesê jî mudafa Îslamê ser esas û usûlê Îslamê neke zerarê wî ew ke bê kesê ki ser usûl û esasê xwe dijberiya Îslamê dikin zerarê wan kesa ji wan zêdetir e. Jixwe ew jî jiyana xwe seranserê jiyana xwe li gor vê felsefeyê Belê îşte jiyana wî de wate heta Nîşaborê Gazalî ev îlim gişik kuta kiriye, xilas kiriye, xandiye. Yanê mantiqê zane, felsefeyê zane, yanê nubûwet û risaletê zane. Evana çünkü jiyana însanan e. Dîroka felsefê de mixabin Mezopotamya, Grek û Hînd. Eger navend em Mezopotamya negirên, ji Hezretî Nûh ji vir datir merkez, yanê sefîneyê Nûh Cûdî ye û Mezopotamya ye, navenda felsefeya însaniyetê eger em vir de negirên, ji vir çûye şarq, ji vir hatiye xerbê. Na çira? Mesela Hezretî Îbrahîm, yanê felsefeya mucered. Çûye ba şerqê Hînd û Çînê bûye muşexes û hatiye Ewropayê bûye muşexes feqet navenda Mezopotamyayê de soyut maye disa, mucerred maye. Ji wî qasê piştî îslamiyetê bi îslamiyetê ve ew kûratiya îrfana dîrokê jî mîletê Aryan ê xisûsen Hemedanî, Gazalî, Baba Tahir Uryanî yanî mesela tam evana û tam bi van ve tekrar zindî dibe. Îca jiyana Gazalî, Îmam Cuweynî rolekî mezin jê re heye Nişabûrê de. Wexta tê cem Cuweynî wexta dixwîne dibe muîdê Cuweynî 20 salî xwe ye. Muîd çi ye? Cuweynî serokê muderisê medresa Nişabûrê ye. Dersêkê Cuweynî dide Gazalî wana dide dubarekirin. Yani ewa wî wî de. Xwe beriya vê ke ji usûla hadîs, usûlê fiqih û kelam, mentiq, huqûq, minazara tamamî di vana de Giştî e tevî. Van dersan giştî de ewa işte mesela beşî wan işte va çand cenab ve got yani kelam mantiq e, nehwe mantiq e, edebiyat e, tam felsefe ye, usûl e, usûl hadîs e, tefsîr e vana gişik. Ja İmam Cüveyni wextekî Gazali du kitêb dinivîsîne. Peh peh dibêje. Kîjan ew kitêba? Ser fiqê navê wan na nayê bîra min yanê tam du kitêb. Dibe Kitabül Basîtü fil Furu, Kitabül Wesît, El Wecîz, Mehazül Hilaf. El Wecîz tam ya basît ev ana behsa tam fiqê dikin. Yanê fiqih çi ye? Hiqûq, metodolojiya hiqûqê. Yanê em niha ew dikin tam hiqûq felsefeyeke hiqûqê ye. Ji na Gazalî vir de angorê Îmamê Şafî bi xwe jî dawa îctihadê jî dike paşê. Yanî ewa xwe de. Ew El Basît wel Wecîz kî nivîsî Cüweynî got yaw xwezî yanî ez bimirim hema piştî wî te de hê min ez nemirim te min kir gorê yanî wisa hem kêfa wî tê hem jî wisa ew dibe yanî. Bi şeklî bilêv dike. Ewa yanî çünkü Gazalî uslûbeka Gazaliyê xerîb e. Uslûbek çawa ye? Xerîb em wê xerîbiyê bêjin. Îbnî Sîna felsefê de aha xeber dide, Gazalê divê aha dibê. Yanî tam îfade ye, quweteke îfade ye. Yanî eva ne ku em bên Îbnî Sîna kêmasiyekî ye, nexêr. Farabî kêmasiyekî, nexêr. Çimkî yê berê yê paşê, yê berê belavbûn e, tercûme ye, fehmkirin e, zorakî dide îfadekirin. Peltektî tê de heye, zîhnê wan de jî heye, zimanê wan de jî heye. Feqet yê dawiyê wana dibînin ewî peltekiyê hem zîhn de hem ziman de radikin. Yani servî. Biheriqe wek Belê, avê. Gazalî ewî dibê. Zaten ew bûn sedemê tûjbûna kêrê me yanî. Yani na hinek însan tê Gazalî dibê ev ha gotiye, ev ha gotiye. Na Nîşabor ser vî yekê Îmam Cüweynî çira bû Îmam Heremeyn? Tê Îmam Cümeynî hîcret dike dema Arpaslan de. Hinek ulemayê wî demê bandora wan ser Arpaslan çêdibe, Arpaslan deh sala mizgeftan de lanet li Ebû Hesen Eş'arî dide kirin. Yani tam Îmam Cüweynî Eş'arî ye ser kelamê de ew hîcretê Herameyn dike dibe Îmam Herameyn. Piştî fetilandina wî dibe ustadê mamosteyê Gazalî. Gazalî vir de demekî girîng de dijê. Hela fikrê yekî fikrê xwe, şahsiyetê xwe firotine sultanan, Gazalê hemberê wan disekine. Eger hûn behsa mîrata peyxember dikin, peyxemberan dewletan re, sultanan re xizmet nekiriye. Yani tamam mı? Gerek ilim maaş jê re tine be dibe. Yanî ji ber vê ke teqdîrek mezin distîne û Nîzamil Mulk gazî wî dike dibêje bere. Gazalê terk dike. Yanî ya girîng disa piştê terka wî sefera wî ya Baxdad yanî ewa wî mesela şakirdê Gazalî de dewleta Muwahîdîn Endulusê yekê avakirine ewana şakirdê Gazalî ne. Yanî çar sala cem Gazalî xandiye. El Qistasul Musteqîm risalekê sadece Yusuf Tayşîn re daye xandin. Yanî ewa wî. Gazalî ne tenê em bên arifek, îrfanekî hêla îrfanê. Ewa risaleta peyxember de Musliman muhtacê wan çi dibe? Yanî etnîtîza Müslümana çi dibe bira bibe. Yanî ewa wî de. Ser vî yekê Îmam Gazalî, Îmam Gazalî behsa dibê piştêkî sefera Baxdatê dema îhyayê û piştî îhyayê tê diçe qebra gora Xelîlurrehman aleyhîsselatu weselam. Ev jî sembolekî muhîm e. Çi ye em? Çima sembolek e? Çünkü Xelîlurrehman jî. Teblîga bingeha wî Mezopotamya û Kenan e. Yani tam evana sembol in. Yani mesela hinek însan em ser netewetiya wan nasekinin. Çimkî ev tiştekî tam dîrokê ye, merî nikare bêje ev e jî ew e jî. Ama pêxember xwe re gotiye ereb e. Em pêxember bi erebkî dizanin, ereb e yanî. Ama ve Hezretî Yaqûb mesela evana nesla Îsraîl yanî ji Hezretî Îbrahîm tê ama bi eberî. Yani mesela ji wî qasî Hezretî Îbrahîm xisûsen çûye tövbe wir de dike û Qudus nîşanekî dide wir e. Çimkî dest navenda yanî xilafetê Baxdad destê wî zayîf bûye. Şerê hirsa siyasetê dora Baxdadê girtibû. Destê Baxdadê milê Baxdatê wê demê şikestibû. Yanî Xaçperest îtîfaqa wan a siyasî Ciyekî Gazalî diçe û hatin wan dera fetih kirin wê demê. Eva tiştekî muhîm e. Û Gazalî dibê, Min gora Hezretê Xelîlurrehman de sê tişt pirs daye Xwedê. Yek, ez kim neçim nigê sultanan. Dudu, maaş û hediye û pere ji ne gel ne dewlet dikim qebûl nekim. Sisê, kesî re dikim mucadele nekim. Gelek ji xwe ji ber wekî gel gelek jê hez dike. Yanî ji aliyê gel ve jî gelek tê hezkirin. Ji vê yekê jî Selaheddîn Eyûbî girêdana Gazalî û Selaheddîn Eyûbî ser Xalîlurrehman e. Tam jî me vê meselê vekirina. Demek Selaheddîn Eyûbî jî vê yekê ji bîr nake û ji vê yekê bandordar dibe û wê yekê tîne cî. Çimkî mamosteyê Selaheddîn Eyûbî nêzî de 15 mamosteyê wî hene. Yê zaroktiyê heta donzdeh sal, donzdeh sal heta 20 sal û yê heta roja mirinê cem wî. Gişik medrese Nîşabor yan şakirdê Cuweynî ne yan jî şakirdê Îmamê Gazalî ne. Eca evekî dibên Gazalî wekî mînanê sûfîkî çûye çiya û bera giha xarine, ewana heqaretê ji Gazalî ra dikin. Eger jiyana Selahattîn Eyûbî, bandora Gazalî ser Selahattîn Eyûbî bo yekatiya ummetê û bo quweta xîlafetê, Çimkî nava dewletê îmaretê îslamê pêşe 1800 îmaretê misilmana hene. Sîstema eyaletê de çimkî nava Osmaniyan de jî Kurd jî îmaretê dewletê wan hene. Na herbeka psîkolojî me re hate kirin em bê dewlet mane yanî zîhnek ne. Nexêr Benî Şeddadiye, me Ferqîne, Lore yanî Buveyhiye û mîretiyê me ne. Şerefxane, Cizre, Mükse yanî Xinise Çunku ev sîstemeka cuda ye. Piştî 1800 ev nakeve mandera, tam pêşiya wî sîstemeka cuda ye. Navê de Selçûkî jî, Eyûbî jî evana gişik îmaretê girêdarê xîlafetî bûn. Îja nav van de tenê mîretiyê Kurdan dijberî merkeza xîlafeta Îslamê re nekirine. Dîroka Îslamê de ev rûmet rûmeta me ye. Îro jî eger em tinebin jî em disa ummeta Îslamê re xiyanetê nakin. Me nekiriye jî û nakin jî. Em îstîsmara Îslamê jî nakin. Ji bo bê dîniyan jî yê me bê dîn jî em nabêjin Müslüman in, Nemrûd Nemrûd e, Ebû Leheb Ebû Leheb e. Ama Hezretî Îbrahîm û Henîfe yê peyrevî wî jî bin tam wekî pêxemberan û asfiyan, ewliyan ew jî henîf in. Ji vika ji ber vê yekê Selahaddîn Eyûbî tam di vê demê de cihekî girîng digire, navekî girîng e. Lewra dema ku vê yekê em biparêzin, vê fikrê biparêzin, Kurd biparêze çi nîşan dide? Wek em bêjin Azadiya ummetê nîşan dide. Azadiyê nîşan dide, Qudsê nîşan dide ku 88 sal di bin desthilatiya Xiristiyanan de ji xaçperestan rizgar dike wê derê. Yanî ji ber vê yekê sembolekê navekê girîng e. İşte Xelîlurrehman Gazalî û mamosteyê Selahattîn Eyûbî û em tên ser Selahattîn. Kerem ke hûn ew xilas bikin. Belê. Beriya vega ev yek girîng e min derbasî dayê hevdûn ev Selahattîn Eyûbî gelek bandordar bûye ji Gazalî. Lê belê hin tiştên piçûk piçûk jî hene em vana yek jî bîr nekin vega Nîzamülmülk em dibêjin ev jî hamiyek yê îlm û edebiyatê gelek mezin. Ji ber vê yekê vexwendina wî, daweta wî. Ez kurtasiyekî ser Nîzamülk bêjim. Ê kam kurtasî bibêje? Nîzamülk Faris e. Belê. Mesela Selçûkî xanedana wan Türk e. Feqet dewleta Selçûkiyan yekî kiriye dewlet Nîzamülk e. Aqlê Aryan e. Îro jî kîjan dewlet dixwaze sîstema xwe, bingeha xwe hêzdar bike, aqlê Aryan re îhtiyaca wan heye. Aryanê Kurdan yani Türkiyeyê Kurd in. Yani Kurmanc e, Dimilî ye. Yê Îranê jî, yê em bên Iraqê jî. Çunkû yekatiya ummeta Îslamê mixabin îro yekî nav van dewletan de zimanê wan gelan fam bike disa Kurd e. Çunkû Kurd vir de hêla vî ewê jî metodolojî de bînanê merkezekî dimîne. Wî demê de jî wisa bû. Selahattîn Eyûbî de jî wisa bû. Na Selahattîn Eyûbî donzdeh salî ye. Bav kalê wî malûm jorê Qafqasyayê, Divîn, îro Rewan, Ermenistan yanê van ciya erdê bav kalê me ne. Yani ewa tiştekî din yani mesela tam bina. Yani em dibin ki Kurdistan de coğrafyayê kirine çar parçe, çar parçe ne pênc parçe ye, şeş parçe ye. Yani ew tiştekî din. Em basa yani Erê, meseleyek din e. Din e. Em mesela basa wetan me re cennet e. Axiret e. Em dunê ra nikarin bikin cennet dunê. Çunke em Müslüman in. Feqet dîrokê de çira niha yek dema Romayê herin. Pişta Romayê ji kê şikênandiye? Parsan şikênandiye, mîletê Aryan e. Piştî Îslamiyetê xaçperestana kî ew kiriye? Mîletê Aryan e. Yanê dîrokê dema Yavuz Selîm wexta bê, yanê ew fîtne fucûrekî ket nava tamam Müslümanan, disa yekî bû sebebê sulh û selametê mîletê Aryan e û ev jî Kurd in. Yanê omrê dewleta Osmaniyan me 400 sal da zêde kirin. Heta dawa Quwayê Millîye vî dawiyê de jî belê disa mîletariyan Kurd vî meseleyê de hemparî, hevaltî, biratî kir. Îro em Muslumanan re evî hêvîdarî dikin. Bi kurmancî gerek Îslam mizgeftan de bê axaftinê. Mizgeftê Îstanbulê de jî çima mesela mizgeftekî de kurmancî, Îslam, nasîhat û waaz nayê kirin yanî. Yani ewa wî. Ev daxwaz ji xwe ji ew de heye mêj ve heye hin kes dikin bawerim ji mizgefta. Tenê îlim nasihat. Waazên xwe, şîretên xwe. Belê diyanetê memûr e melayê xwe tayîn bike bira kurmancî heftê carê meyê carê bira bikin. Çünkü evana muhîm e Gazalî û Eyûbî Selahattîn Eyûbî şakirdekî Gazalî ye. Quran û Îhya kitêbî wî ye. Suhrewerdî hemdemî wî ye. Suhrewerdî disa ew jî ser ekolek îşraqî yanî tam digihîjin ser ewa Gazalî. Ku ji bere Belê, eger Gazalî bibiya ba Sultan Eyûbî bibiya Selahattîn Eyûbî, Selahattîn Eyûbî bibiya arifek, alimek ew bibiya Gazalî. Yanî wek wan alî ve dişibin hev du wisa dişibe hev. Keke vega ji xwe ew jî vega Selahattîn Eyûbî wek bi piranî şervan, fermandar, siyasetmedar tê zanîn lê belê ew jî wek Quranê tev ji bere zane tev dizane. Vêga min got ji bere ew hat Gazalî di rêwîtiya xwe de dema ku xwendekar e bi notên dersê xwe di rêwîtiyê de eşkeyan yani hadiseyek di serî wî de derbas dibe eşkeyan riya wî digire û jê distînin ew jî dibêje ew tenê ji xwe di destê min de viya ji min nestînin. Ew jî dibêjin em vana ji te bistînin ka ilma te namîne demekî yanî wisa bi vî şeklî rexne dikin û didinê. Ew jî dibe eceba Xwedê min hişyar ke, hişyariya Xwedayê Teala ye, Xwedayê mezin e û bi vî şeklî tevî ji ber dike. Di nav sê salan de ev yek gelek bala min kişandibû. Eva mesela tiştekî girîng e. Zaten mesela kurdî gotineka berê heye, ilim ji singan e ne ji sengan e. Eger xwe ilmê bixin senga tiştek dernakeve. Ya eva ser vana tecrûbeyê dîrokî ne. Gazalî jî ewî wê demê hiş dike yanî dibîne sê sal. Ew noteyê ku Îmam Cuweynî wan dera girtibû gişkî paşê pere dike. Ew meseleyekî zaf girîng e. Mesela Selahattîn Eyûbî de, Selahattîn Eyûbî de ya mesela folklora kurdî dibînî, şer wan dibînî yanî tam mesela te dî Sohrewerdî dema wî tê kuştin wate diçe feta Misirê difetile tê kurê xwe re hêrs dikeve çan bibe. Çunku ulema fitne dide û kurê wî dide kuştin. Zaf xemgîn dibe. Sohrewerdî tiştekî muhîm e. Sohrewerdî Kurd e. Gazalî Faris e ew ama Sohrewerdî Kurd e. Tiştekî zaf muhîm e yanî. Mesela em Sohrewerdî fehm nakin. Kam fehm bikin? Em fehm bikin ka çima? Ez jî nizanim. Na heyakilê nûr heye. Yanî sîstemeke cuda ye. Hela îşrakê hîkmetê. Ja na em xisûsen yanî mesela hevalê me yê medresankî dixwînin belê gramer lazim e, zimanê erebî lazim e. Feqet eger zimanê erebî û gramera me me negîne van çavkaniyan û fehmkirina wan kêrî tiştekî nayê. Ji xwe bavê min kêmasiyek mezin e be yani bi zimanê xwe eger tu negihîjî wan çavkaniyan kêmasiyek ji xwe derkeve wele. Ji ber wekî zimên wî jî di vê fikrê ji ber vê fikrê di vê çarçoveyê de bi zimên bi zimanê kurdî hûn dersan didin di komelê de. Mesela însanek wextê bê komelê de em zimanê ez kurmancî ders didim. Yani kurdî malum 5-6 lehçe ez kurmancî dibêjim. Îja em Müslüman in tevhîda Xwedê tevhîda Xwedê tedî Xwedê Teala ayetê dibê çi ziman cur bi cur in lehçeyê tevhîdê ne. Em bahsa tevhîdê dikin em kurmancî dibêjin. Bahsa îlmê dikin kurmancî ye. Çimkî Xwedê Teala evê rengekî ha daye me em jî gerekê wî qîmetê bizanbin yanî. Ew qîmetek ye. Yanî ez zarê xwe hez dikim manayeka din va ev nake lazimê xwe ez bibim dijminê zarê tam cînarê xwe yanî. Yanî mana ez kurmancî bixwînim fehm bikim nake lazimê xwe ez bibim dijminê zimanekî din yanî. Eva ser dijmintî nîne yanî. Eva ji bo hezkirin û fehmkirina îrfana tewhîd hînê me kiriye. Çimkî senteksa me cuda ye. Yanî senteks cuda ye. Xwedê Teala wisa afirandiye yanî. Îja bi vî senteksê ve ez tiştekî fehm dikim, vî senteksa din ve tiştekî din fehm dikim. Vêga di dema sava em derbasî heyama serdema ji xwe car bi car em tevlî vê yekê dikin sohbeta ku weke cuda em nikarin bihesibînin. Kekî te jî got kekê dişibin ji her alî ve dişibin hevdu Selahaddîn Eyûbî. Vêga di wê heyamê de jî gelek em bêjin neteweyên cûr bi cûr hene, nasnameyên cûr bi cûr hene lê belê bi awayekî adîlane, bi awayekî xweşbînî yani dewletek wisa ye di dema em bibêjin Eyûbiyan de her wiha Selahaddîn Eyûbî de. Ev asî wê der bibin di dîrokê de, tarîxê de navekî girîng e. Bi em kurtasî hema ser awayek te bêjin. Çira mesela Qudus û Selahaddîn Eyûbî, mesela Nureddîn Zengî û mesela jor de Benî Şedadî, Hezbanî, eşîra Hezbanî jor işte Nahçivan, îro Rewan, Dibin wan dere ji çûne jêrê. Yanî bavê wî tam apê wî ve Şêrgo û Nîzameddîn Eyûb tam tên jêrê. Wira mesela tam Behroz heye tîtrê tê hevalê kalkê wan e. Ewî dîne wira yanî tam Mûsûlê teslîmê wan dike. Nureddîn Zengî diçe Baxdatê re şer dike xilafetê re. Na eva tiştekî girîng e vir de tamam e. Zaf dîrokê de şaşîtî hene. Piştî leşkerê xilafetê dide dû wan Pira ewê de Tîkrêtê de Mûsûlê de yanê Şêrgo Nîzamettîn mêze dikin dibê ev camwerekî baş e em vêya teslîmê wana nekin bira bifetile xilas bibe. Pêşiya wê berdidin diçe. Paşê Behroz dibê min pirs dabû bavê we hûn kurê bavê hevalê min in ez naxwazim we re bi adi peymana me xilas bû hûn jî vira tek bikin. Têkiliya wan Nurettîn Zengî aha dest pê dike. Yanê xilasbûna canê Nurettîn Zengî Hevaltiya wan dest pê dike. Dibe wesîleyeke baş. Hevaltiya wan bi vî şekil dest pê dike. Ja paşê ja dem dibore ev kurtasî heta Selahattîn Eyûb tê heyatê, donzdeh salî, hevdeh salî. Ja heta wefata Nurettîn Zengî jî malûm ew şer dest pê dike. Heta Nurettîn Zengî heyatê be, Selahattîn xutbe ser navê xwe nedaye xandinê. Piştî wefata wî jî gi ser navê xîlafetê xandiye. Yani ser kesayeta wî ev jî nîşaneyên wisa piçûk xuya dikin ne belê wê xutbeyê nayê dixwendin ewqas yani însanekî e çiqa yani wefaya pirê jadî wefaya. Çünkü hêla ew jî bifikirîn mezek 17 salî de dibe serek polîsê Şamê. Dizê Şamê zêde bûn. Gişkî xilas dike. Yani tamam. Paşê dest bi şer dike. Berê dibe Misir, paşê Qudus. Çünkü eger wisa jî dike. Wisa jî dike. 12 salê xwe de eviya dibêje. Dibe sultanê Misirê. E. Yani hê di 12 saliya xwe de eviya dibêje. Evî dibe. Hedefa min dibe ev e dibe. Yani terbiya xwe ev terbiye ne zaroktî, kifşekî zaroktî ye. Eva silsilekî tecrübe ye. Ji qasê me got Gazalî çira çûye Xelîl Rehman. Xwe hê ji piçûkatiya wê xuya dike. Ya hevsalî wî vêga çi fikirîne di 12 saliya xwe de ew hê dibêje ez her miçim. Eva tecrübeyekî ye bi mamostan ve bi terbiyan ve digêje. Çimkî tey Gazalî dibe yekê mamosteyê wan kitêb bin, nerastiyê wan ji rastiyê wan zêdetir e. Îca na yekê mamosteyê wî ne ustayê marangoztî be, ne wisa 500 metrekûb dar ew xirab bike sandalyekî nikare bike yanî. Çimkî tecrübe, tecrübe û tecrübe pratîkî bi ustan digihîje însan. Eva tecrübeyekî bû. Ev jî hosteyê wî jî zengî bû em dikarin wiha bibêjin. Ne wisa? Eva hosteyekî taybetî behsa mamosteyê wî yê girêdarê Gazalî dikim ez. Belê. Tamam. Ewana Selahaddîn perweder kiribûn. Ew ser fîkr û siyasetekî Gazalî dabû nîşan. Yanî Zengî de tiştekî piçûk xuya dike bi wî awayî ema Selahattîn de behreke mezin xuya dike. Yanî dibêjin ya jê bandordar bûye. Yanî bera ku her tim bi hevdû re bûne hin kes jî vê fikirê diparêzin. Niha tiştekî cuda ye. Dêya te bisekine bira tam mirebiya te re bas bikin. Şîriya dêya te ye. Erê. Rast e. Yani yani ji yên ku vê fikrê diparêzin ev jî wek bersivek em bibêjin. Mamosteyê Selahattîn Eyûbî ye, Ömer Tawîl e, Abdurrahman nizam çi ye, Nîşaborî ye, nizam çi çi. Erê. Tamam mı? Çünkü ilim mevcûyî qasê ku oldarî yani tam ruhbaniyet tine vatekî ilim bû siyaset e. Yani davayeka mezin e. Eger wî demê em bijiyana îro çand di ma dilê me de birînek heye ne wisa? Wê demê ev birîna wî demê wan aliman de eger tine be zaten qîmeta wan tine. Ew bandor, ew terbeya, ew perwerdarî bi wan mamosteyan ve gihîştiye Selahattîn. Belê. Yani di wê me. Hêla, hêla nîzama dewletê de îstîfade ji zengiyan kirine ema mamoste ew terbiye tiştekî din e. Belê. Ya di mekteba Eyûbiyê de jî hûn ji xwendekarên xwe re qala van yekan dikin ne wisa? Çünkü hêla ew ê yek edeba fikrî, edeba zimanî, edeba exlaqî. Dudu, aqlê dewletî, aqlê siyasî, aqlê dîrokî ema çerçewa îslametê, fazîlet û hembaziyekî îslamê musade kiriye me re ser wî. Çar ustadê me yê mezin jî Bedûzeman jî evî divê dem dema medeniyetê ye, dema medeniyetê şoreş ne bi tifing, ne bi ewane û diger jî em misliman in, em mislimanan re vî nakin. Çimkî ustayê me, mezinê me Gazalî jî şerê navbeyna Mislimanan cîhat nabînine. Ew şer e. Ew birakujî ye. Em tam Misliman Mislimana nikare ew bike. Ji wî qasê eva hêla terbiye ye, ekol in, mekteb in. Em Kurd dîroka Îslamê de ka îstîfada me çi bûye, faydeya me çi bûye, Mewlana Xalid çi ye? Dema tunebûna me de ne. Bedîuzzaman dema esareta me de ne. Jixwe ew jî bi xwe ev van navên girîng jî em bibêjin navên hêja bi qîmet jî ji Gazalî dîsa bandordar bûne. Dîsa em diçin tên wek çavkanî Gazalî. Ustad Pêçin mamosteyê min ê yekemîn Gazalî ye. Îmam Rabbanî ye, Şah Nexşbendî ye. Aryan in her sê jî. Tu du tacîk yek faris. Yani ev tiştekî girîng e yani. Ja niha mekteba Eyûbiyên de jî îro rolê wan çi ye? Xisûsen şakirdê kurd em bên işte gundan de, bajêrê piçûk de mekteba navendî xilas dikin tên kulliyatan. Yani tam behrekî mezin e. Her tiştê de heye. Feqet mesela tespîteka min ez bi xwe kitêbfiroş im. Yani mesela şakirdê min Japonî jî hene, Amerîkî jî hene, yani Îngilîz jî hene, Alman jî hene. Îro nava zaf me tam unîversîtan de yekî doçent, doktor, hêla psîkolojiyê, dîrokê, sosyolojiyê, nizam çi ev hene yani tam. Feqet ev tecrübe hanekî merakê heye, yani me got em Kurdan re xisûsen Tirkiye de psîkolojîk çunkî miletê me feqîr belengaz e. Hêla aborî jî feqîriyetiyê me hene, ja zanînê de jî bingehê me hene, agahiyê me jê re tune. Çima em kurmancî zimanê me 1200 sal, 1300 sal e me îslam bi vî zimanê ve fehm kiriye û şirove kiriye, ev asfiyayê mezin ji me mezin derketine, îro em nizanin îslamê û îlmê bingehê xwe bi kurmancî xeber bidin. Xeber bidin, qala wê bikin. Ev kêmasiyek ye û şakirdekî tên van bazarên bajarê mezin, kuliyatên mezin, psîkolojîk hunda dibe. Zimanê wî kêrî tiştekî nayê. Çunkî kurdî zimanê îlmî ye. Çand tirkan re digotin pêşiya heza siyonîstan tirkan re digotin zimanê we zimanê îlmê nîne. Îro ev ji kurdan re tê gotin. Yani ew. Na em kompleksê de gerek nebin. Kompleks tune. Çunkî Xwedê her tiştî 300 kelîmeyan va jî eger em merama xwe îfade dikin ev dayînekî ye. 200 kelîme va jî 1000 kelîme va. Ama kurdekî nexandî rojane 1000 kelîmeyî kar tîne. Di hezna me de hewqas peyve ne, hewqas kelîme gotine ne. Û Türk Dil Kurumu serokî wê Türkê xandawan 1200 kelîme kar tîne. Eva çunke ewa ziman e. Sirûşa ziman e. Çunke zimanê Hîndo-Ewropî. Û Ural Altayê ey wan cuda nin yanî. Eva dewlemendiyekî. Ez bêm zimanê me Kürtlere rağmen cara wisa bêm zimanê me me diparisîne. Em jî qîmetê wî zimanê bizanbin çunkî Xwedê bi vî zimanê bi vî fikrê xwe li me daye hezkirin. Gelek xweş e. Zimanê me diparêze. Zimanê me li dij hemû em dibêjin her tiştan wek bertalek li pêşiya me ye. Netewetiya ku em bi mana esabetî ew heram e tune. Yani vê yekê ji xwe di çarçoveya Îslamê de hûn dinirxînin, xebatên xwe dikin hûn dij vê fikrê derdikevin. Weke kekê ji bo xwendekaran em dîsa dewam bikin ji bo xwendekarên lîsans û doktorê jî. Yani arşîvek heye ji bo ku ji vê yekê îstîfade bikin. Armanca me em bêjin mesela kitêbê Îmam Gazalî Erebî, Farisî, Îngilîzî kîjan zimanê be armanceke me ew heye em Eyûbî kom bikin. Yê duduyan jî arşîvekê em ser Selahaddîn Eyûbî yani eva programê me de ne. Qismek kitêbê min ê şexsî hene zaten tam van meselan de ama em bên taybetî bi kîjan ziman çi hatine nivîsandin em vana kom bikin. Çunkî eva hafiza ne. Ev hafizayên me mesela ez tiştekî wera bêjim Kütüpxana Süleymaniyê Mîr Ebdalê Bitlisê rehmetullah aleyh alimekî zaf mezin e mala malbata Şerefxanan dema kanûnê watekî hat şerkirin ew kütüpxane hate tam Îstenbolê. Ewa Ebû Bekir Cizîrî falan heye te behsa robotan dike nizam. Ewa kütüpxana wir de hatiye. Di wê Wî kütüpxane de hatiye. Wekî van kütüpxana bi sedan kütüpxaneyên mîrê Kurdan hatine talankirin 200 sal, 300 sal, 400 sala berê yani. Belê belê. Ji xwe di wê karesata Moğolan de. Belê. Yê Moğol piştî Moğolan. Piştî Moğolan beriya Moğolan bi hezaran. Ewan ba canan ba ew bûn yani. Ja vê dema hanê jî piştî 1800 di vir de çi Îngilîz e, Fransız e, nizam çi ye, Rûs e, zan ew hat. Çunkî îro em tiştan fam dikin. Te dît wate ket Baxdatê, ket Şamê çi kirin? Berê kütüpxane talan kirin disa. Çi kirin? Yani Kütüpxane talan kirin disa berê. Ew çi bû? Yani tarîxa hemû tiştê wî yani mirovatiyê bû. Bi rastî ez wiha karim bêjim ne ji bo neteweyek tenê nikar jî bibêjim ya mirovatiya hemû ye. Lewra di pirtûkekê de di berhemekê de çi dinivîse tenê ji bo Neteweyek nasnameyek tişt nayên nivîsin. Hemû cîhanê yanî eleqedar dike. Em wisa dibêjin zaten mesela tam Dostoyevskî bi min re rûs nîne yanî tam Balzac fransız nîne. Eger ez wî dixwînim xwe re tiştekî fam dikim angorê xwe ew dikim ew yê min e. Ew ji ber vê ke kurewî ye yanî. Belê beynel mînel. Erê. Yanî beynel mînel e yanî ser neteweyî yan e yanî tam. Ja na eger evan meselan de jî em jî ha çira em jî arşîve kom bikin ki hafizayekî Yanî ne ku bo tiştekî ev jî hafiza ye, bila bê zanîn xisûsen em çi jê fam dikin û em çi dibêjin. Dîrok çi ye? Mirovekî 90 salî wextê bê vira bêje 500 resamê mahir ra zaroktiya min min ra ew bikin, çê bikin. Ne wisa? Ew resamê mahir dikarin zaroktiya wî çê bikin? Nexêr. Eger eger bi xwe bêje ez zarokekî aha bûm, aha bûm. Resamekî mitewasit Yekî wisa ne mahir dikare çê bike. Rast e. Îja em jî vir de van tiştî ha sivîl, sivîlasyon yani tam komal fîkran de yani dijberiya tiştan na. Ne got dijberiye. Ji bo hezkirina evîna ku Xwedê avîtiye dilê pêxembera hucuratê de di min bi bawerî avîte dilê we li we da hezkirin û qelbê we pê daye tam xemilandin. Îsyan, kufur, fusux li we daye kerihandin. Wisrê em vî hezkirinê çan fam bikin? Melayê Cizirî vî hezkirinê çan gotiye? Ehmedê Xanê çan gotiye? Elê Fexrî çan gotiye? Baba Tahir çi gotiye? Ey çixa xweş gotine ji xwe evînê eşqê. Wextê me hebûna me mînakan dana. Na ew wî. Ja na em bên ustad çi dibêje Bedûzeman? Mewlana Xanis çi gotiye? Yê kitêb nivîsîne yo nenivîsîne jiyana xwe kirine kitêb. Yani mesela dawiyê de Şêx Muşerref hebû rehmetullah aleyh. Yani kitêb ne hace bû bidî teva kitêb bû. Yani ji wî qasê em jî bi vî zimanê ew baweriya ki Xwedê li me daye hezkirin agahiya me pê çêbe. Fuzûlî jî me re qîmetekî ye. Mesela Şêx Xalib jî qîmetekî ye. Mesnevî jî me re qîmetekî ye. Evan qîmetê îslamî ne. Lehçeyê tevhîdê ne. Evîna tevhîdê bas dikin. Vir de dijberî tune. Dijmintî tune. Ya zimanê ku yekitiyê diparêze. Zimanê wisa bi kar tînin. Yani di hemû berhemê wan de em vê yekê dibînin. Hûn jî wan ji bîr nakin. Yani di komeleyê de derheqê van kesayetan de tevlî. Em rengê xwe bizanbin û rengê xwe hunda nekin. Ça Mewlana Camî rengê xwe biparêz. Belê Quddise Sirrehu ew ji Kurdekî Îranê Xorosanê ye Molla Camî Abdurrahman Camî ab sala û salamanê de dibêje Ya Rabbî feqîrê Kurdan vî ebdê xwe yê camî jî dilê wî bixembilîne bi elmasan bi cewheran. Dibê ey derwîş wexta tu derkevî sûqê mêzeke rengê xwe zatî hişk bike. Wexta şil be dernekeve tu têkevî bin bandorê rengê dinan. Îro em Kurd gerekî rengê xwe bizanbin. Dîroka xwe da. Yanê sera ewa îslamiyetê. Yanê ne got Em çiqas dizanin wek bi çavekî ku Yanê ez wexta tu min bipirsî hê da 100% min ez pê nizanim yanê. Yani ew yani usa ye çünkü çünkü tam ev jî yani navê ewa minimalîstî vakî vakê binêrin tiştekî din ye. Nexêr ama kûr e. Ev pirsek hûr heye be hûr e, kûr e, dûr e. Dûr e. Îja na yekî ser ra diçe wala asan e. Aqlê sivik barê giran e. Ew ser ra diçe, dişkîne diçe. Yani em gerek aqlê sivik van hereket bikin. Bira barê me giran nî be. Aqlê me sivik be ji xwe barê me giran be. Ew jî çi gotinek xweş yê pêşiyan gotinê pêşiyan yê Kurdan e. Vêga çawa ku ziman me diparêze em jî rengê xwe biparêzin. Wezîfeya me jî heye. Zimanê me bi tena serê xwe ew çiqa heta ku derê têbikoşe. Em jî rengê xwe yanî wezîfeya me jî heye, barê me jî heye. Em barê xwe bi vî şeklî giran bikin. Yanî ji bo wezîfeyek baş. Aynen wisa. Çawa Xwedê jî dibê tiştekî me daye gelekî em wiya neguherînin heta ew xwe neguherînin. Eger Xwedê nîmetekî daye me em qedrê wî nîmetê nizanbin ew destê me de bifetile. Em vir de yanî xwe binirxînin. Kesî din na. Na yekî sofî bipirsî dibê çi ya dibê şeytan min xepan. Ê tu bûyî şeytan. Yani suçê şeytan çi ye? Rast. Ji xwe yanî em wek çi bikin em çi nekin em dibêjin wele sûcê şeytan e. Na. Ka pêşê em li xwe binêrin. Yanî e neynikek her tim bira li ber me be pêşê em li xwe binêrin. Vê yekê li ber çavan. Dibê çi mela çarê hilîn yarê bibîn netperdaya tarî bibîn. Çara ku berçava te çêbiye, dijmintiyê ye, gada be, nefret e, şehvet e wî rake. Yarê saf, xalis bibîne. Perda tarîtiyê de nemîne yanî. Perda tarîtiyê ew aqlê sivik e îşte. Belê. Tam me got vayga gotinên pêşan gotinên şîretên em wiha bibêjin jalîkê din ve yên Xezalî jî balê dikişîne divê çawa ku meriv bi ziman xeyba yekî bike heram be meriv ji dil jî bike heram e. Yanî tu bi xwe bi xwe bibêjî ev yek jî ne caiz e. Yanî ji xwe xweş yanî qala van tiştan jî dike. Ji ber vê yekê divê em pêşî li dilê xwe binêrin. Dilê xwe careke din ve min vêga mijarê vekir ez gotinên din jî dixwazim. Gelek gotinên wî yên xweş, şîretên wî yên xweş hene. Divê ji bîr nekin. Xwedê Teala hûn çi dikin, çi difikirin tevî dizane, ji her aliyê ve we dibîne. Kî bi viya bizanibe karên wan jî fikrên wan jî bi edeb dibe. Divê beriya gotin ji devê te derkeve pêşî bifikire tê gotin ku ev her tim tê bikaranîn pêşî Xezalî vê yekê gotiye. Ya herî ku bala min kişandibû jî ev bû dema ku beriya ku wefat bike biçe rehma Xwedê dibêje mirin çi ye zanin mirin jiyan e. Weka ku ji malekî derbasî malekî din bibî. Birayê Ehmed dibê Vê sibê zû rabû limêja xwe kir, limêja duhayê jî kir. Got, Ehmed, ava min hazir bike, amade bike, kefenê min bîne. Îro evîndarê gazî min dike dibê. Yani ew de o. Yanî gelek gelek dema ku meriv lê dirên ji xwe derheqê jiyana kesayeta van navên çima em dibêjin ewqas em qala wan dikin. Erê Bedûzeman jî ji xwe te heman e vê yekê. Çiqa alimê me hene Yani ya irfan usa ye tiştekî we. Ewela dibê evîndar gazî me dike. Zaten Fahrettin Iraqî mesela Attar evana gi bandora Gazalî de ne. Ew îlahîname, mantiqû teyr falan hene ya. Eva gi ramanê Gazalî ne. Evana kirine şîr. Yani ew dibê çi? Aşiq hes tama eşqa xwe avît şey maşuqê eşqa xwe avît dilê aşiq. Aşiq zan dike ku hez dike. Heqîqetê de kî yê hez dike û tê hezkirin jî maşûq bi xwe ye. Xwe bi me dide hezkirin û xwe li me dide hezkirin. Vê yekê dibê dudûtî tune evînê de. Mana wî ev e. Xwedê dide hezkirin. Yani eva tiştekî girîn e. Ça cenabê we jî got bi ser pirsa Gazalî. Yani Îbn Arabî jî wî dibê. Îbn Arabî jî şakirdekî Gazalî ye. Futuhatê min 20 sala serî heta dawiyê boy xatirê Melayê Cizîrî xandiye. Allah sehergeha ezel mala min şewitand. Yani ewa wî fehm nedikir. Ser wî nêzî 20 sala min Futuhatê Mekkiye Fusus û Şuruhê Fususê xwendin ku Allah sehergeha ezel fehm bikim. Fehm bike 20 sal maşallah. Yani na mela hinekî me heye ya tiştekî binivîse ser mela tamam ya edebiyateke belê hile edebiyata binire ama evî kuratiya wî bizan bin. Ew çi îrfanekî behs dike? Wehdetê wucûd, belê, wehdetê wucûd, ewa Îbn Arabî behs dike, mela nebiya me, me nizanibû çi digot. Yani hêleka din ba, yani tamam mı? Ji wî qasê Îbn Arabî dibê, beriya me Ebûl Hamid Huccetulîslam Gazalî ve mesela gişî kuta kiriye, em şiroverî wî ne dibê. Na însanekî bifikirin û Îbn Arabî şiroverî wî be. Şarehê wî be. Yani ji wî qasê em jî me re me got çi? Fîkrê edeb. Ziman edeb, karakter edeb. İşte kî axaftinê xwe kar kirêt nebîne, dilê xwe, muhasebeyê xwe neke, jê re fîkrê edeb çênabe. Kekê ji xwe em çiqa vêga qal bikin jî têr nake em dîsa derbasî Selahaddîn Eyyûbî bibin ku wek ji alîkî din ve bi nasnameyek mucahîd yanî bi vî şeklî jî derdikeve pêş ji bo daxwazên pîroz jî têdikoşe. Herêm çi ye? Rojhilata Navîn bi piranê em bêjin tev li wê derê gengêşek mezin heye tevlî hev e dîsa wekî ku îro yanî em nikarin bêjin do jî mixabin bi dilekî şikestiye em dîsa dibêjin gengêşek mezin hebû ji bo vê yekê. Têkoşiya ji bo îstixrara wê derê bi şeklên parkî nika jî qala wî bikin û cenga Hittinê jî ku wek İnşallah yani niha wexta te dî fetha Mekkeyê kî bû Se'd bîn Weqas got îro roja xûn rêjandinê ye nizam îro tol sandine aha ye aha ye aha ye pêxember vî seh kir xemgîn got nexêr got îro roja merhemetê ye îro roja biratî ye dest pê kir axiftî. Got, Îro kî destê kî ku me qebûl kir gişik azadî ne. Û serokê Mekkeyê Ebû Sufyan got, Wextê tu bûy kerem ke tu se serokî. Eva bingehekî yanê tê dibêje beynemîlen heqê mirovatiyê. Yanê eger em qibleya xwe şaş bikin fikrê me jî şaş dibe. Tam vir de peygamberê me dema şer de qismê însanan ki wan zarê wan malê wan ji dûr kiribû hatin evî got Selahattîn Eyûbî şexsiyeta wî de ew îslamiyeta ku peygamber aramî, îxlas, samîmî çand di dema şemê de hemberê Mekkeyê gotiye Fetha Qudûdisê de jî eynî gotin disa devê Selahattîn de zuhûr dike. Ev çi ye? Ez tinim dibê. Fîkr û ramanekî, bingehê ku esasiyê ki pêxember daniye ew heye. Selahattîn xizmetkarekî wî ye. Em jî xizmetkarê wan in. Yanî em ne vî tiştê kar tînin dibê. Qudûsê de cihû ye, file ye, misliman e, kî dibe bira be. Heq gişkî re heq e dibê. Edalet gişkî re edalet e. Îro roja merhemetê ye dibêje. Çand pêxember gotibû. Îja bo vî çi xebitiye? Selahattin şûr da destê xwe wekî dînar dikete rê ne wisa ye. Ew stratejiyê wê rojê çi lazim bû? Bo yekatiya Müslümana çi lazim bû? Vî navenê de şartêkî Qureyşê de xilafetê de çi lazim bû? Selahattin wan şarte gişên hevandibû. Leşkerê Selahattin Aryan Kurd bûn. Serokê wan Aryan Kurd bû. A di wî yekê jî wekî minanê qelbê ummetê xwe paristandin, nava ummetê de bû. Çunkî qubleya yekemîn yê Müslümana vate bin name ningê yanî xaçperestan de be. Çand îro jî em bên qibleya me jî îro lewitiye, tam gişik lewitîne. Çunkî însan nîfaq û tam ew ferqa wî tune. Ji wî qasî em berê qelbê xwe paqêj bikin. Çand Gazalî got, însan bifikire qelbê xwe da muhasebe neke, ummet jî gerekê qelbê ummetê paqêj bike. Dema Selahattîn şerê nabêna Müslümanan de îro jî mixabin mutabiq in. Ji wî yekê azadiya ummeta Îslamê azadiya Kurdan e. Yani ji wî yekê em menfaata ummetê Ne ku menfaata ku Îngilîzan û yê dijminê ummetê ku danîne ser wan menfaata netewetî bikin, netewetî perestî bikin û heqê îslamî, însanî kurdan ra. Nas nekin, ew bila bixa bixa bifikirin. Em vî xiyanetê nakin disa. Ji wê qasê gelê me de elhemdulillah em sedî nêzî 100% Müslüman in, yanî ey xwe bingehekî me ya aslî heye. Îro îlim em bê dewlet, bê aborî, bê îktisadî heta niha hatine ev tiştekî ye Xwedê me re layiq dîtiye. Em ola, bayraxa, ala ilmê destê xwe nexînin, serkeftin, baxtewanî ji me re ye. Çimkî evîn jî, siyaset jî, dewlet jî bi ilmê ye yanî. Belê. Bo azadiya ummetê ev pêwîst e dibêje birêz Xelîl Îbrahîm. Îja şexsê Selahatîn de. E, kekê wextê me nema. Herî dawî e got ya ji xwe wext têr nake ji bo van kesayetên girîng lê belê di dawiyê de em dîsa bibêjin belkî miraq dikin beriya em bibêjin. Vêga navend Stenbolê ke lê belê hemû kes nikare biçe Stenbolê. Şaxên din ew vevin bajarên din li herêmê wê vevin. Na tabi eva tiştekî îktisadî ye yê me em hêdî hêdî. Hêdî hêdî ne sa. Hêdî wî nibêje em nû vê. Hezretê Elî dibe sirren tenewweret. Hêdî hêdî ronayî ew bikin. Carê de merî nikare tiştan bike. Yanî ka şertê zamanê, şurûtê wan çi dibê em dikarin paşê hêdî hêdî ew bikin. Sabe ez ji vê derê mamoste tiştekî dixwazim. Yanî bê pere xêrek mezin dikin komeleyê ev komelê xêrek mezin dike piştgirî destekê bidin vê komeleyê. Bira destekê be ez dixwazim. Ez dixwazim li ser navê xwe dixwazim. Lewra ji bo yanî ji bo zimên ji bo yanî xebatek mînak e û hûn jî xêrek mezin dikin. Bira piştgirî destekek hebe li şaxên em bêjin e li bajarên din jî bira berbelav bibe. Hemû kes ji vê yekê îstîfade bike. İnşallah. Yani inşallah belki em video video biweşînin. Yani ew bikin falan xizmetekî bê ew kirin yani. Belê. Yani em zor Hey dawi bira dîsa ez gelek spas dikim. Bira çawa bigihîjin we? Jalekî yani, nav nîşan bikin bêjin. Nav nîşana wî yani zaten Yeşil Sarık Sokak, Haliç Caddesi, Yeşil Sarık Sokak, Fatih, İstanbul. Tamam. Yani, yani internette İnternette de heye. Zaten Tevateki Gazel Düşünce Derneği Eyyubi Mektebi binivsin. Derdikeve dikarin bigihîjin we. Gelek baş em gelek spas dikim. Ez zor spas dikim. Hûn jî sabin. Xwedê xebatê we jî berdewam bike inşallah. Gelek spas. Belê temaşevan ji sohbeta me li vê derê bi dawî bû.